Çi? Çi? Tamam mêrek min jî heye. Bernard Barnier. Îro teşqeleyê mezin tê vê malê de biqewimin lê ne xema min e. Ji ber ku îro konserek min heye û ew jî mamostê min e. Em ê bi hev re bikevin provayê. Ji kerema xwe telefonê xwe bidin bêdengiyê û temaşe bikin. Christine Martin. Ez kesekî bi wî navî nas nakim. Me jî negot tê nas bikî. Min got ê birêz Barneyê nas bike. Baş e, ez û şiyar bikim lê ez xwe têkim tiştek nakim. Birêz Barnier! Birêz Barnier! Ay gî de bibare. Beralê. Ay tê das. Ê kap ser ser. Ê birêz Barnier serê şevaqa baştê dixwe. Wî baş e ku tu anî bîra me. Helbet dixwe. Ez herim amade bikim. Na xweş kerema xwe re kevçî çatalê gezedê jê re ser seydê ji ber ku vê şevaqê dikî ez ez birçî hatim. Baş e baş e. Çi bû? Çi qewimî? Qey tovar rabûye? Ê nexêr birêz Barnier. Nexwe tu çima serê vê şeveke min aciz dikî? Meseleyeke min ê pir girîng hebû min xwest werim ji we re bêjim. Hema mesela pir girîng heta nîvro bisekine çênedibû tu. Na yeqîn kîn qet çênedibû. Qey tiştek bi fabrîka hat rast bêje. Na na mesele hê girîngtir e. Ya mesele çi ye? Ka bêje bêje zû bêje. Mesele ez hatim ji we re bêjim ji bo ku hûn meaşê min zêde bikin. Ji bo ku meaşê te Erê. Birêz Barney, heke hûn sedema hatina min zan bin, hûn ê hetmin nebin. Sedema wê ne xema min e. Ê binêrin, mesele jiyana min e. Mesele jiyana te jî ne xema min e. Ê birêz Barney, derfetê bidin ez ê ji we re bêjim. Li şirketê bêje. Hewqas wextê min tune. Wextê min jî tune yê guhdarkirinî jî tune ye. Bersiva wê dawî ev e. Bersiva min a dawî ew e heta nîvro hinceteke baş peyda bike û were xwe bide efûkirin. Zane tu razî bûyî? Ez ê ji bo çi razî bim? Ez ê bizewicim bavo can. Wê dahre wê dahre xwe di hemdê xwe de bigire ya. Ma mirov wisa bi hêsanî nabe bo ku zava. Tu de ev sepa têra nekir dê çi ser sepa digirî. Ev serê wê giriya xwe ya sexteke geş be. Xwedê tûze tûza xwe nebirî heye. Xwedê ez ê te bişînim manastirê wê kesekî rûyê te nabînim. Tamam. Dema zirra zirra te qadiya gazî min. Bina bina. Bawer bike rewşa min jî ney ney baş e. Ez jî yekê hez dikim. Ax ev gotina çend sal zimanê te tê kicî kecarê kicî bêje xem û xiyalê min biçika bi revîne tê tê. Ez jî yekê hez dikim. Ox çi gotineke xweş e kecarê kicî bêje tê. Ez jî yekê hez dikim. Serê xwe rake keça Kurda. Heke derdê te tev ew.